Halê me bilingazar eva halê me bilingazar eva ya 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 û sêrêt ezmana qêrîne û reva eyf û mixabina bixwazin extiyarê giran mîrêt adil. Wekî Hesen el-Besrî Her diyardeke sroştî li ba êzidiyan pîroziyeke xwe ya taybet heye ku gihiştiye wê radeyê êzidî ji bo wan diyardê sroştî bi rojî jî dibin û cejn û hilkeftan dikin. Cejna Çilê Zivistanê yekî ji wan e ku bo heyama 40 rojî ew dîndar û çileker û zilamên ayîna êzidiyan jê re bi rojî dibûn û Îro dibête cejn ku jê re dibêjin cejna Çilê Zivistanê ye. Li Êzîdxanê de felsefa vê cejnê bizanibe. Halê me bilingaza eva çûnîna halê me bilingaza eva çûnîna ya ya û stêrêt ezmana lê biqîrin û revîna heyvan mixabina bixwazin extiyarê giran. Ji ber ku ola êzidî oleke siroştî ye, bi tiriya helkeft û cejnên vê olê di girêdayîne bi diyardeyên siroştî û werzên salê ve. Yek ji wan cejnan cejna Çilê Zivistanê ye. Cejna Çilê Zivistanê yek ji cejnên girîng e li ba êzidiyan. Girêdaneke yekser bi siroşt û keş û hewa û sirr û seqemê werzê zivistanê ve heye û wek her cejneke dî ya êzidiyan raman û felsefeke xwe ya taybet heye. Li gor salnama rojhilatî ku êzidî li ser diçin, her salekê li 25 î heyva 12 bi roja destpêka çilê zivistanê dihêta hijmartin. Heta roja yekî heyva şubatê berdewam dibe û roja duê û sê dibe cejna çilê zivistanê. Dê werên û werin xizm û lêzêm, heval û hogir, gund û jînar. Dayik û bav, xwişk û bira werin werine ser dax û sedkovayan. Kul û kesa erka ew dev û lêvê şekirî wextê ji barê di roja wan. Destûrî navê Xwedê û sirra Ezdayê Pakê Minawir, Xaliqê şev û roj, Xaliqê erd û esman, Xaliqê hemû kinyat. Em dê îro ser cejna Çilê Zivistanê axivîn ku destpêka wê 24 î mehê cejn yanî rojî em dibêjin çile dest pê diket. Ew jî civata babê civata ruhanî digel babê şêx digel hemû xilmetkarê Lalişê têne ciyê şikefta em dê dibêjin ciyê çilegir e. Ew çinewêrê Tundek toberkekê ji ciyê çilegira Babê Şêx gel civata wî ji wê rê tînit. Û wê rojê wê hêvarê li Lalişê dibin û wê şevê li ziyaretê dibin û paşî wê bi şev radibin û wê rojê bi rojî dibin li Lalişê. Piştî hingî berib malê ve çin. Berib ciyê xwe yê taybet ve çin. Babê Şêx ciyê xwe heye, Babê Gavan ciyê xwe heye, Babê Çawîş ciyê xwe heye, xilmetkara herêk ciyê xwe yê taybet heye. 40 roja bi rojî dibin. Ewan 40 roja hîç bi rengekî zadî û xwarinê naxwin. Ew hemû 40 û micade. Micade çi ye? Îbadeta, taeta, rojîgirtina, hêviya, daxwaza bi xwe, bo xelkê, bo cîhanê, bo alemê hemû roja bi rojî dibin. Wan vêca wextê micade jî micade jî dibin hîç rengekî bi zimanê xwe bi rojî ye, bi çavê xwe bi rojî ne, bi guhê xwe dirojî ne. Yanî peyva baş dibêjin, peyva bi xêr dibêjin, peyva ya bi îmanê dibêjin, ya rêya Xwedê dibêjin, ya rastî û ronahî bo cîhanê û bo dinyayê û bo hemû dinyayê dibêjin û taybet bo miletê xwe jî. Demê bite 40 roj temam bin hêvara cejnê, em dibêjin îro cejn e, duhî hêvarî civata ruhanî temametî we hatiye Lalişê li vî seqayê serma, serma bit, befir bit, çî bit lazim gehna Lalişê. Diêne Lalişê dîsa dê çin ziyaretî dibin, dua û diroza, diêne ber Kaniya Spî, dê çine Qapiya Şîx Hadî li ber wan xasa, li ber wan ciya dê ziyaretî bin. Çunka ya xasa resl e û ya me li pê fesl e, neqla li pê neqlê ye. Eve neqla xasa ye ka ewan xasa neqla milyaketa girtiye, ka çawa ewan. Dua, diroza, îbadet bo milyaketa kiriye û milyaketa bo Rebbê jorê kiriye, bo Xwedê bi takî bi tenê kiriye. Em Êzidî jî baweriyek û îmaneke mukun me wa bi Yezdanê mezin heye. Îro roja dimayî ya çilê zivistanê ye. Çilê havînê û çilê zivistanê em çi rojî digirîn. Roja taliyê jî îro îd e. Îda vî çilê zivistanê ye. Meclisa Ruhanî û Derwêşê Êzidiya Tenê vî çileyê digirin li rojê, her çi rojê digirin ji ber ku bîrhatinek e, ji ber ku maşê wan e û ku ferz e jî ser derwêşiyê ku evê rojiyê bigire dijî çengo derwêş e heke meclisa ruhanî heke rojê negirit wekû heçoka tiştekî kêm e jê. Ji ber ku bi vê rojê bîrhatineke mezin e bo Xwedê û xêrek jî bêdera xêrê ye. Em dibêjin di vî çileyê de bêdera xêrê ye. Lazim bi xwe mewsimekî hêlgirit ji vê xêrê. Xewa çavê min nede hêvara xewa çavê min nede û ber terasul ezmana rawestan qurixê pala xwe detê berê Xuda çê min şedê ber qibletê. Heyvan û mixabin e bixwazin extiyarê giran mîret adil wekî Hesen el Besrî Denûn el Misrî Mîr Brahîmî Adema tirka textiba Xuristanê da û ser xatira îmanê birê Xuda wila şeke nûranî. Ew jî ço Ew xem û xalê dilê Xwedayayî û pişta Xweda ne laşeke nûranî û vê ometê. De werin werin xizmilê zêm heval û hogir gundê. Şuxlê ma ez micêwir im. Micêwirê sê dira şêşims im. Di vê îda çila çilê zivistanê ya. Di vê em simatê çêkin ma çêkiriye. Bînî berf jî hatiye maşela. Zivistana ma çêkiriya ew alem hindek tên û xilmetkar in û min cêwirê gelî ne simatê min jê re dibin û ew ji me re tînin û hema wisa ne. Simat simat divê bê çêkirin simat gelek li ba me tiştekî wekî hêjayî ya simat divê wekî çê hat simatê bixwe yanî ne ji ber têr xwarinê. Simat bê vê micêwir hemû çêkin. Gelek hatine jî maşele berf jî hatiye û her gelek hatine jî hatine zehretî bin îd e îd e alem tê û tên simatê jî wekî tên dixwin û hinek bo mala xwe dibin û babê şêx hate gelî de û camêr hatin û çilegir hatine gelî de û çûn. Emîr Bral Qadir Rebbil Alemîn a hezar wêk libasa wê de xemila ya Feleke sond xwe re tobe dare Piştî mî mihê lawî Siwarê gula caniyê dema xwe nexwarî Of of. Aso yo qirara na dema çim zavra lo oy lo oy lo. Çilê zivistanê dest pê diket me du hisa sê hisa bitin şerqî û xerbî û qemerî. 25 jî kanûnê dest pê diket û roja duyî kanûna duyê dibite cejin. Bi hesaba şerqî duwazdeh dest pê diket bi kanûna ewilî û bîstî kanûna duyê xelas dibit. Wekî roja ewilî dê bite çila cemaetê babê Şêx Extiyarê Mergeh ye û çilegir wê tên li gel coqetayî dibêjinê pêşîmamê Başîkê û pêşîmamê babê Şêx e û Extiyarê Başîkê ye û Extiyarê Berzanê ye û gavanê Beravê ye û Hindek çilegir û hindek mirîd û hindek feqîr û feqraş bi xwe çileyê digirin ew jî xêr e. Dê êna lalişê hêvara. Roja ewlî çilê zivistanê. Feqîr dê fitîla vê xêt xilas ket gelî û dê şîva xwe xon û hemû dê ine celsa Şîxadî û celsa Mele Fexredîn. Her dîsa feqîrê li ber ziyaret dê çeqeltûyê întederê. Çeqeltûyê dê întederiyê kiçkok li dirahenê li celsa Şîxadî diyar e. Bavê Şêx extiyarê mergehê û çend çilegir hemû dê dene pê û feqîr di pêşiya wan de û dê di vê kolanê re çile derîkê Zimzimê yê kiçkok. Li wê derê dê berê xwe dane Çilexana Şîxadî. Wekî çine Çilexana Şîxadî feqîr dê şite jorê û çiyê ço Çilexanê vê çileyê bigirit. Ma eda feqîrî mesmûh e vê yekê. Berî hingî roja berî hingî feqîrî hindek axê dê întehêra li Çilexanê danêt, axeke bi jûn ya hişik li Çilexanê danêt. Wekî extiyar, extiyar kî ye babê şêx e. Babê şêx û coqeta xwe çina Çilexanê Dê dest bi qewla kin, ya sultana, ya sultana û hemû dê ziyaretî bin û dê herêkê pileka wê axê bi xwe hilgirit. Ew axa bo çî dê hilgirit? Her roj çilegir li mala xwe bit, li Şingarê bit, li Başîkê bit, li Welatşêx bit, dê ewlî bi wê axê ziyaretî bit. Xwedê kabaniya mala Şixadî me. Yanî zadî çêdikin, xwarinê çêdikin bo mêvanê dibên bo ma. No elhemdulillah piçûk harî min dikin, bûk û ew ê teng harî min dikin. Eve çi ye tu çêkir? Eve simat e. Simat e goşt e û dehn e. Dehnê qutay û dê hêvarî daneyne serê û agirê me kêm bit û dê kele tat tat bite roj. Hewa sibê maşallah jê diben û xilas nebûye. Yê bi xwedî pa berê hebûn bes no dinya neyê xweş e û ji ber xatira vê evê vê dinya nexweşê û van naziha û van şingariya û rêz û risimê betal bîn. Heke cemeyê heft roja rojê du cara me çêdikir. Sibê û hêvarî, sibê û hêvarî me çêdikir ev simata. Ji der xwarina nîvro, ji der ya mêvana û a me çêdikir. Lazim yanî rêz û rismê wextê heyn. Ya samayê û va wekî wekî dan wekî xeyrekê. Çend qepaxkên jê çoyîn xelk bi xwe dibed geleke bi ew e. Yanî çê simata şîxadî xwar û hindek koça ew feqre hat bûn bi xwe birên, hindek yanî tên bavê şêx ew me bir bo ra li ber dana. Yani hene xelk bi xwe dibet. Dest nakevte ve piçek yanî îro qey xelk nîne me piçek wa çêkirî. Bes ev ero şê tinde me çê dikirin tenek bi xwedê min dî tenekê tijî goşt berdanê û teneka dehnî berdayê û ser qola Ser qola berê me çê dikin. No tabax e. Ser tabaxî çê dikin piçeka. Êvara xewa çavê min nayê. Berî terazûn ezmana rawesta Quriqê hat û pala xwe dayê û berê xwe da Alaşeke nûranî heta nîvanê mehket layê xenîm boy loy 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 loy. Heyfan mixabina bi xwezin extiyanêt giran yan ew mîrêt adê ye. Wekî Hesen el Besrî, Denûn el Misrî, Îbrahîmî Adema. Pirga textifat Xuristanê da ser xatira îmanê birê Xuda laşeke nûranî. Ew jî çûn bo xem xiyalê dilê Xudaya û pişta Xuda nebe dinyayê. Dê werin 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 xizm û lêzim heval û hogir gund û jîna dayk û bav werin werine ser xwişk û biraya. Hinda quset kovaya kul û kesaya. Ka ew dev û lêvê şekirî wextê ji dibarîn dir û cehwaya ser heyf û mixabin neme careke dî bidet xeber. Û îro îro îda Şîx Xadîm El Şêx Sine îro îda. Vêca alem êzidî dêne lalişê, am dêne lalişê îda Şîxadî dêne îda Şîxadî. Û îda bavê şêx û ya melî şêx Sine am êzidî îro dêne ê bivêt, ê bivêt dê te vê lalişê dê te îda Şîxadî. Îro îda Şîxadî melî şêx Sine. Laviş li van îd û erefata, li rojên miqedes, El cimeta rihaniya, el cimeteka ahlê Xwedê têne gotin. Ava wekî tarîxekê ye, ser lavijî hatiye gotina û Adilê Omer e. Çilê zivistanê dikefte 40 rojî sartirîn 40 rojê di werzê zivistanê de. Ev 40 rojine ferz in li ser Babê Şêx û civata Babê Şêx û oldarê Êzidiyê çilegir. Evan 40 rojî bi rojî bin. Ew kesê çilê zivistanê bi rojî bitin, lazim çilê havînê jî ku gerimtirîn 40 roj e di werzê havînê de dê bi rojî bitin. Ew kesê çilê zivistanê bigirit û çilê havînê lazim bo mawê 20 salî evî çilî î berdewam bitin ku bîstî zivistanê û bîstî havînê dibite çil. Faydê rojiya çi ye? Dê hemû ê te gotin bi wan li gel qewl û qesîda û li gel dê her ro Beyta sibê, beyta hêvarî hemûkê bi kar înin heta roj çite ava. Lewma dibêjin got dibêjin rojî girt. Ku rojî girt ji destpêka tîşka rojê derdikevit heta rojê çite ava. Hema roj roj ço ava dê pirtkeke nanî hemû lê ziyaretî bin herêk pirtka nanî dê ziyaretî bitin û dê şinû xwarina xwe xwin heta careke dî jî rojê digirin her rosa rojana. Ew kesê êzidî yê dûrî lalişê ew jî dibina ew jî çilegir Ew ji dê rojiya girin bes herê kil minteqa xwe ku heke mecalî ne dibite lalişê xwe li Elmanya bit heke çiley bigiritin yan li Swîd bitin ku li Ewropa wextê fitar dibit dê berê xwe dete lalişa Nûranî. Çunkî lalişa Nûranî pîroztirîn cihê Êzidîya ye, cihê destpêka mirovatiyê ye. Fe kesê Êzidî girêdaye bi lalişê ve girêdaye welatê xwe ve. Sebeqa qewlî dibêjit çilegira neîşîne. Çênabit em çilegira biîşînin an em axivnêt ne rewa bêjin. Çengo ew bi îbadet in çilê zivistanê û çilê havînê î bi rojî ne. Berê xwe bidê çilê havînê û çilê zivistanê sebeqa qewlî bo me rond ket û diyar kir. Çunke me êzidiya me îmane ji ilm e, îmana me bi ilmê Xwedê, bi deftera Melik Fexredîn ya temam e. Ev e sebaret cejna çilê zivistanê û sebaret rêwrismê tu wê jî tu dibînî xelk civata ruhanî û xilmetkar û şikestî û xudan îman hazir dibin li vê cejnê û li lalişa nûran. Xwarin Xwedê wa helal kirî. Xwedê ev îkrama wa day, ev naz û nimeta bo beşerî wa çêkirî. Derwêş gelek jê ji ber xwe heke nexwed. Mesela ne ku heram an gunê jî ji ber xwe û nefsa xwe heke nexwed. Ji ber ku çi rojî rojiyê bigirit ew qer gelek tiştî jî nexwed ji ber xwe ku nexwed. Ne mesela heram û helalî jî. Zanî ya far ya farza ser meclisa ruhanî û derwêşê di êzidiya û her êkî bivê jî çû men'a wî jî nayete kirin ê qarit evî çiley got çengo vê di 20 sala vî çiley bigirit havîn û zivistan. Êvara Îdê çilê zivistanê du roj in. Êvara Îdê dîsa babê şêx bi coqeta xwe ve bi qewala ve hemû dê hazir bin lalişê dê dest bi beyt û qewla kin. Dê ziyaretî bin semaya dê kêşin wê şevê dê semaya şêşim şeva ewlî kêşin û ya duyê semaya qanûnî dê bêjin. Her hosa dê bi rojî bin bes ê hindek dê lê kena eyd. Wekî lê dikena eyd dê fitar bin. Roja duyê şik her hosa û roja sê şik dê bite eyd. Hemû dê eyda ê ku do pîrozî ken û herêk ber û mala xwe dê çin. Eva çilê zivistanê ye. Her hosa çilê havînê şik wekî viye bes ew sê roj in. Felsefa vê cejnê îtîqadê êzdiya berî no Şîxadî û Melî Şêxsin her du çilegir bûn. Herêkê çilexanek wehey Lalişê çûne tu wê der de çile digirtin. Eva ji aliyekî ve. Vê deqê em êzdî li pê wan yanî li pê wan vî tiştî dikeyn yanî Rê û rismêt xwe em hinda nakin. Wekî dî şik hindek dê bêjin çilê zivistanê birnê de xudan nibizanit heta çî qederê yanî xudan birsît bit û rezîl bit û sermat bit û ewt bit de vî tiştî bizanit û çilê havê jî her wisa. Zivistan xelkê me, xelkê welatê Mîsopotamya, ev devera Rojhilata Navîn hemû jiyana wan ser çandîniyê bû. Yanî çavê xelkê hemû kê li vî çiley ku baran û befir bêtin ka saleke bi xêr û bereket betin. Heger eke baran û befir ne çilê zivistanê de mana ne jiyan bo mirovî dê hebitin. Çunkî çandîniya nabitin. Bo bo ajelî jî nabitin û bo rewekî jî nabitin. Yanî hemû yek girêdaya her bi sirûştiyê ve. Çunkî êzîdiyatî oleke kevn e here girêdaya bi sirûştiyê ve, here girêdaya bi befrê, bi baranê, bi rojê, bi heyvê ve. Heke dinoke bi çênik pîremêrê birayê kurd misilman dê bêje çilê zivistanê, dê bê çilê havînê. Ne girêdaya bi erebistanê ve. Yê girêdaya bi devera Mîsopotamya, ev Rojhilata Navîn ku ev xelkê li vê der dijiya her hemû hemû yek bûn, hemû li gelek dijiyan. Hemû ka em dibêjin heliyayne ti êk ti êk cî de. Ayla bir ekila. Liş nedîtî werim çi laşeka nûranî bibînim. Hemû yar û birê texlidê desta tê bixînin. Birê xwe li lal şeke nûranî wê mezin meydana melka mêra. Her nar celsa kanya spî dest û çava ji wan bikan. Ewan heval hogran dest û çavê xwe ji wan bikan. Yar û birê texlitê li wan derge dîwana biselînê. Kobana dilê min loy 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 loy.